Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya meha Gulanê belav kir û tê de behsa jimareyek mijar û babetên girêdayî rewşa Sûrî bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û rewşa Iraq û Herêma Kurdistanê kiriye. PDK-Sê di destpêka raporta xwe de ronahî xiste ser rewşa aboriya xirab û berdewamiya krîzan li seranserî Sûriyê ku roj bi roj jiyana rojane ber bi xirabbûnê ve diçe. Bi sedema bilindbûna dolarê Amerîkî li hember lêreya Sûrî û giranbûna tevaya keresteyên jiyanê sereke. Ji royê siyasî ve jî PDK-Sê da zanîn ku krîza Sûrî her ku diçe aloztir dibe, tevî hewlên gêrbidirson, şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê yên berdewam û lidarxistina gerên karê Komîta Destûra Sûrî ya Pêşerojê li Cinêfê, lê krîza Sûrî her ku diçe aloztir dibe. Raportê serbar kir û got, bi gefên Tirkiyê yên berdewam û encamdana operasyonekî leşkerî nû li Sûriyê rewşê dixe metirsiyê de, bi taybetî rewşa her du navçeyên Minbic û Til Rifetê ku her du navçe destpêke berve bi cêkirina projeya avakirina navçeya ewleh li Rojavayê Kurdistanê bi kurahiya 30 kîlometrî ji aliyê Tirkiyê ve û destpêkirin bi avakirina niştecêgehan ji bo vegerandina û bicêkirina 1 mîlyon penaberê Sûrî li devera ewleh, ew jî bi armanca guhertina demografiya navçeyên Kurdî. PDK-Sê got ew dûr nabîne ku Tirkiye carekî din operasyonekî leşkerî encam bide, weke çawa berî niha operasyonên li Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrîn encam da bi wergirtina golopa kesk ji aliyê Amerîka û Rûsya û vê carê jî berêkirina her du welatan dest bi operasyona xwe ya nû bike. Serbarê rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, PDK-Sê di raportê de ronahî xiste ser xirabbûna rewşê bi giştî, ji berdewamiya krîzan, xirabbûna rewşa xizmetguzariyê bi giştî, çandî, diyardeya bêkarî, nebûna ewlehî û aramiyê bi giştî ku bi dema dawiyê de proseyên diziyê zêde bûye, serbarê berdewamiya revandina zarokên piçûk û armanckirina hin navçeyên sînorî ji aliyê Tirkiyê û komên çekdar ku bûye sedema bilavbûna metirsiyê li wan navçeyan, serbarî kuşt û birîndarbûna welatiyan ji ber wan êrîşan. Her wiha PDK-Sê behsa rewşa her sê navçeyên Efrîn, Serê Kaniyê û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistan yên di bin kontrola Tirkiye û komên çekdar de kir û got, roj bi roj asta kiryar û binpêkirinên komên çekdar li her sê navçeyan bi taybetî Efrîn zêdetir dibe û rojane kiryar der mafê Kurdan de têne encamdan û Tirkiye hewl dide bi fermî Efrînê tevlî welatê xwe bike, lewma pêwîst e civaka navdewletî tevger û destwerdanê bike ji bo rawestandina siyaseta ku Tirkiye niha li wan navçeyan dimeşîne. Li aliyekî din jî PDK-Sê behsa xwenîşandanên PYD û Qesedê li navçeyên cuda cuda li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên bin kontrola wê de dike û got, berdewamiya lidarxistina xwenîşandanên piştevanîkirinê ji PKK re û bilindkirina wêneyên Abdullah Ocalan ji aliyê PYD û Qesede ve bihaneyên xurt û bihêz dixe destê Tirkiyê de ku êrîşî navçeyên Kurdiyê mayî bike. Serbarî rewşa Iraqê jî PDK-Sê di raporta xwe de ronahî xiste ser berdewamiya krîza siyasî ya Iraqê bi giştî û destwerdanên derveyê di Iraqê de bi taybetî kir ku bi tenê ev destwerdan xizmeta ejnîdeyên derve dike û nakeve xizmeta Iraqê de. Derbarê Herêma Kurdistanê jî raportê da zanîn ku herêm ji gelek buwaran ve pêş ve diçe, çi ji royê siyasî be û aborî be û xizmetguzarî be û bi tevaya hewlan radibe da ku nakokiyên navbera xwe û Bexdadê de çareser bike. Ev yek nîşana wê yekê ye ku Herêma Kurdistanê ber bi pêşketinekî nû ve diçe.